Gelên herêmê bi salan bi riya çand û hunerê karîn hebûna xwe biparêzin û nasnameya xwe îspat bikin. Bi hezkirin, parastin û xwedîderketina çanda xwe re karîn li ser piya bimînin. Li Kantona Reqayê jî bi dehan hunermendên ku xizmet ji çand û hunera xwe re kirine hene. Yek ji wan jî Mihemed Hemdelîs ê 40 salî ye. Ji bo ku çand û hunerê biparêze amûrên muzîkê çêdike û difiroşe. Mihemed Hemdelîs ji Rojava TV re dibêje ji ber kêmbûna amûran li Kantona Reqayê wî dest bi çêkirina wan kiriye. قبل 2020 افتتحت معهد مشان تعليم العزف على الآلات الموسيقية. Di sala 2020 de min navendeke lêxistina amûrên muzîkê li Reqayê vekir. Bi rastî min xwest ez çanda lêxistina amûra ûdê di kantonê de belav bikim. Min rêklamek çêkir ku bi buhayeke kêm ez ê xelkê Reqayê fêrî amûra ûdê bikim. Gelek kesan navê xwe li gel min tomar kirin. Lê dema ku dê semîner dest pê bike, kesên ku di semînerê de amade bûn gelekî kêm bûn. Wê demê pirs di serê min de çêbûn, gelo çi heye? Dema min pirsî min nas kir ku ji ber nebûna amûrê li herêmê gelek kes nehatin. Di wir de ez hizirîm ku navendeke çêkirina amûran ava bikim, projeya me jî bi ser ket. Berê tenê me amûra ûd çêdikir. Niha em amûrên saz, gîtar û qanûn jî çêdikin. Armanca min ew e ku ez amûran bi buhayekî kêm bifiroşim da ku her kes karibe bikire. حتى الطبقة الوسطى والطبقة الأقل من الوسطى تقدر تشتري آلة موسيقية. Mihemed Hemdelîs li hêleke din jî diyar kir ku di nava pênc salan de hejmara kesên ku li amûran dixin di Reqayê de 350 kes derbas kiriye. فتحنا الورشة تقريبا صار به إقبال جدا كبير على Piştî ku me ev kargeh vekir, gelek kes êdî serlêdana me dikin û daxwaza amûran dikin. Vê yekê ez gelekî kêfxweş kirim. Kantona Reqayê pir hat guhertin. Berê sê yan çar kes li ûdê dixistin. Lê niha bi kêmayî 350 kes hene li Reqayê ku li amûrê cuda cuda dixînin. Ev jî daxuya kirin ku di nava pênc salan de daxwazên li ser amûran pir zêde bûn. الآلات الموسيقية هذا بظرف أربع خمس سنوات تقريبا يعني. Gelek kes hezkirin û wateya muzîkê bi awayên cuda cuda pênase dikin. Mihemed Hemdelîs jî muzîk weke hevalê xwe yê herî nêzîk pênase dike. Ji ber wê ew hêvî dike ku çanda lêxistina amûrê muzîkê di nava gelê herêmê de zêde bibe û êdî her kes çanda xwe bide nifşên pişt xwe re.